تمام نبونا فروخانه پارێزگاها دهۆک و 8 مه به سەر دەربازبوونا دروستکردنا vê فروخانێدا دەرباز dibe بۆیە ئەگەر ku xelkê پارێزگاha dihok ber bi firûxaneyên dîtir biçin. Xwediyê nivîsîngeheka firokkewanî jî lê Duhok dibêje firokexaneya Şernexê ji bo xelkê parêzgeha Duhok hatiye danan nek ji bo xelkê Şernexê. Firokxana Şernex wisa hatiye danan ku bu xelkê me hatiye danan nek wana. Çiku ser çi rêkayîne em verê diçîn. Xelkê Duhokê pitir çît. Endamekî civata parêzgeha Duhok jî kargêriya pêştiriya parêzgeha Duhok xetabar dike û dibêje. Sedema serekiya destpêkê qerebûnekirina xwediyên milkan û durustnekirina siyacekê ewlehiyê bû ji bo firokxanê. ئێمە سەردانمان کرد وەکو لژنا لەو کاتەی کە بڕیار بوو کە فرۆکەخانەی دۆک بێتە دروستکردن بەڵام کەمتر خەمیەکە لەوەدا بووە کە ئیداری پارێزۆی دۆک ئەو کاتە نەیتوانە سیاجێکی ئەمنی بۆ پرۆژەکە دروست بکات بۆ ئەوی پرۆژەکە دەست بەکار بێت و ئیشی تێدا بکرێت. خەلکی وێ دەڤەری هەندێک نەهات بوون. ئەندامێکی پەرلەمانێ کوردستانێکی خویا dike li destpêkê qerebûkirina welatiyên xudan milik arîşeya serekî bû lê ew arîşe hate çareserkirin. Niha jî arîşeya serekiya temam nebûna firokxaneya parêzgeha Duhok qeyrana darayiye û temam nabe. Vê qeyranê jî teekîd kartێkê nekakirî û heta demekê bêd jî çi fikir têda nayê tekin ku ev proje bête çêkirin yan berdewam bîtin heta qeyrana darayî temam nebîtin dîv pêzanî me çi kar ser vî projeyê nayê tekirin. Biryar bû lê şeşê meha sala 2013 dest bi durustkirina firokxaneya Duhok hat bakirin û li meha heşt ya sala 2015 projeyê firokxanê bi yekcarî temam bibe. Ku bi du kompaniyan re hatibûdan bi kujimê 443 milyon dolaran. Lê ev maweye temam bûye û nêzî 240 rojan jî bi ser derbazbûna durustkirina vê firokxanê derbaz dibe. Etniha da jî cêbcêkirina vî projeyê di destê desalata kargeriya parêzgeha Duhok da nemaye û Wezareta Plandananê ev proje bi stoyê xwe vegirtiye. Ebdusamet Rêkanî, NRT, Duhok.